عبدالإله وڵاتیەکی ڕۆژئاوای کوردستانەیە. ji şerê navxweyiyê Sûriyê reviya bû û niha li Hewlêrê dijî. Li benda wê yekê ye ku derfetek jê re çê bibe û xwe bigihîne Amerîkayê. Li siyaseta tund a îdareya Trump ya derbarê koçberan de ew derî lêgirtiye. Ez di keça xwe ya li wir difikirim û piştrast im ku ew jî ji ber mana me li vir bêzar e. Yani em li virin û ew jî li wir e. û em her du jî gelekî xemgînin. Mirov nikare bêhêvî bijî. İbrahîmê Kurêwî û avayek Keçawî di mijdara 2024 de gihiştin Amerîkayê û mafê manê wergirtine. Biryar jî bû ku dê û bav û birayekî wan ê din di meha çileyê de biçûban. Lê tenê du roj beriya geşta wan, dayîka wan Heyat di pişkinîna pizîşkî de ji ser hişê xwe çû û geşta wan hata paşxistin. Li gel destkarbûna xwe Trump hejmara wergirtina penaberan bo asta herî nizma dîrokî kêm kir ku tenê 7500 kes di salekî de. Lûtay cî krîstyaneke ji Çînê. Zêdetirî 10 salan e li Taylandê asê maye. Li dibistanekî dersa bîrkariyê dide. Li benda ronahiyekî ye da ku pêl axa Amerîkayê bike. Dema ku ez carayekem hatim Taylandê ez gelek bi kelecan bûm ku biçim Amerîkayê. Ji ber ku ew xewna min bû. Bi rastî ez li bendê bûm lê piştî hinek pirsgirêkan ez tê gihiştim ku ew ê ne proseyeka gelekî hêsan be. Piştî ku di 26 meha borî de welatiyekî Efxaniyê bi tuhmeta teqekirina li pasawanên niştîmaniyê Amerîkayê û kuştina yekî ji wan hate girtin, îdareya Trump siyaseta xwe tund kir. Ji ber wê bûyerê Globa Sor ji bo 600,000 kesin ku di proseya dawiya wergirtina mafê manê de bûn, hate vêxistin û bêhêvî kirin. Her wiha hemû rêkarên wergirtina penaberên 19 welatan hatin rawestandin.